Komîsyona Bilind ya Kar û Barên Penaberan ya Serbê netewên yekgirtî ve ragihand ku 10,500 ji penaberên Sûrî di nav kampa li Ze'terî ya Lê Ordinê di çarçoveya salekî de pejirandin ji bo dest bi kar bikin. Mihemed Elhewarî berdevkê Komîsyona Bilind ya Kar û Barên Penaberan ya Serbê netewên yekgirtî ve roja dûşemê daxuyaniyek belav kir. Têde got ku rêxistina karên cîhanî Komîsyona netewên yekgirtî ya Kar û Barên Penaberan ku ji ber ya salekî yekemîn ofîs ji ber ku penaberên Sûrî kar bikin vekirin. Her wiha Mihemed Elhewarî ragihand ku piraniya wan penaberan di warê çandinî û avakirinê de kar kirin. Berdevkê netewê yekgirtî ragihand ku armanca wan ji Ofîsa Karên Penaberan ew e da ku penaberên di kampa li Ze'terî de derfetên kar li pêş wan were vekirin. Bi awayekî yasayî li wê deverê de kar bikin û got ku Komîsyona Bilind hevrêzkarî bi rêxistina karên navdewletî, bi rêxistina karên cîhanî û hikûmeta Ordinê re kar dike, da ku derfetên kar li pêş penaberan vekin bê ku ew penaber werin îsteqlal kirin. Her di vê derbarê de Şahê Ordinê Abdullah Sanî bang lê civaka navdewletî kir ku girîngiyê bidin wan dewletên ku pêşwaziya penaberên Sûriyê dike. Kampa li Ze'terî ji mezintirîn kampên penaberên Sûrî Lê Ordinê ye û nîzîkî 80,000 penaber têde dijîn. Kampa li Ze'terî ji mezintirîn kampên penaberên Sûrî Lê Ordinê ye û nîzîkî 80,000 penaber têde dijîn.